Li vêrê axir kîtab rênma ya gehiştiya ma ku êkî heyvasê êkî heyvasê axir mew'uda bo deynana pîverên avê û parêzgeha Duhokê heta nûke pîverên avê bi rêjeyeke gelek kêm ya hatî deynan û taybet li ava dewr û berên Duhokê. Îhtîmale li senterê Duhokê nisbeyeke baştir hat bi deynan ku ew ji îhtîmale 6 sedê hat bi deynan, belê li ava dewr û berên Duhokê 24 sedê ya hatî deynan. Vê nivîsarê de ava gehiştiye me li 24 12 2019 ku bû me diyar diket li dûf madê 9 ku li êkî sê her welatiyê pişikdarit gel me û pîwerê avê nehat bi deynan û nedeynet ew dê heqê ava wî heyvane 100,000 dînar bo ên. Ev dê bit heqê avê ne wek xerama. Bo ma wê sê heyva. Heyva ewilî û heyva duê du heyva carekê tête xwandin dê 200,000 bo ên. Du heyvê dî 100,000 zaydan 200,000 dê bine 300,000 û dê her wesa 200,000 her heyv para bo ête terxankirin heqê kiriya avê ya.